ji xwendekarên me hêjan, îro waneya me sirûdek pir xweş e. Em hemû jî ji vê sirûdê hez dikin. Dema ku em dirin cejna Newrozê ya jî em diçin boneyek netewî, em dibînin ev sirûd li wê derê tê gotin. Dema ku ev sirûd tê gotin, tilkîjan deverê li cîhanê bi Kurd tenzînok didin laşî wan. Çima ji ber sirûda me ya netewî. Sirûda me navê wê Ey Reqîb. Ev sirûd ez bawerim we gişa jî ez berkiriye. Dema ku em dirin cejna Newrozê pîroz dikin, di destpêkê em çi sirûdê dibêjin, di wê ahengê de, di Newrozê de, Ey Reqîb. Şuwa cihê herî xweş ku lê tê gotin, ev sirûdaya di cejna Newrozê de. Em bibînin wateya peyvên di vê sirûdê de çi ye, çi dibêje. Sirûda me dibêje ey dijmin em Kurdin li ser erdê xwenê, em ê li ser xaka xwe bimînin ti carî em bi topê zamana namirin. Dibe nebêjin Kurd wê bimirin, Kurd wê bimînin li ser vê xaka xwe ya pîroz. Wê ala wan jî bimîne bilind ti carî naşkê. Dibe em xortên ciwan, xortê Kurdan wek şêran herdem radibin. Tiştek dema gul welatê me diqewimin, em herdem wek şêran amedene. Bi xwîna xwe em destane û efsaneyên lehengiyê û berxwedaniyê em dinivîsînin. Nebêjin Kurd wê bimirin, Kurd ti carî namirin bimînin wê ala wan jî bilind bimînin. Dibêje em neviyên medya û keyxisron e. Dewleta medî wek em hemû dizanin, waneyên dîrokê cîbmer derbas bûne. Dewleta medî ya Kurdan dewletek pir mezin bû. Qiralê wê ey dawî jî keyxisro bû, di dema wî de, di serdema wî de. Dewleta medî giha bû asta xwe ya herî xweş û tiştên gelekî mezin ji wê dewletê kiribû, keyxisro bi nav û dengê. Dibêje welatê me ew ola me û baweriya me ye. Welatê me ol û baweriya me ye. Welatê me ew tiştê herî pîroz li cem me Kurda ye. Nebêjin wê Kurd bimirin, Kurd ti carî namirin wê bimînin zindî û ala wan wê bilind bimînin. Em zarokên şoreşa yê ku bi xwîna xwe destaneyên lehengiyê em dinivîsînin, li dîroka me binerin, dîroka me ya ku me bi xwîna xwe nivîsandiye. Ciwanên Kurd her dem amedene bo canê xwe ji bo welatê xwe bidin. Sirûda me wilo dibêje. Em ê sirûda xwe bixwînin. Dibe Ey Reqîb her maye qewmê Kurd ziman, naşikê û danayê topê zaman. Kes nebe Kurd dimirin, Kurd jîn dibin, jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşin, seyr bikin xwînagiyan me de rijan. Kes nebe Kurd dimirin, Kurd jîn dibin, jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin medya û keyxisrewin, din îman û ayîman her niştîman. Kurd û Kurdistan, kes nebe Kurd dimirin, Kurd jîn dibin, jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd rabûye ser pêwek şêran, tê bixwîn ta bixwîn nexşîn bike taca jiyan. Kes nebe Kurd dimirin, Kurd jîn dibin qet nakeve ala Kurdan. Xortênû tev hazir û amedene, canfîda ne canfîda her canfîda. Kes nebe Kurd dimirin, Kurd jîn dibin, jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Şuwa helbesta ev helbesta hanji, helbesta
هلبستواني ما يي بنعبودنج ناس ناوي وي دلداري ناوي وي يونس كوري هديمي ملا رؤوفي سجادية كويية ده صالة حزار ونهستو حجدان ده لباجاري كوي سنجقي فارزقا هوليري هاتي يدني اف سرودا هاند هندري زنداني دنفسان دي قل كارو خباج جبو زماني كردي كريه حردم جبو كردايتي جبو كردان لرفي بيشبو ده صالة حزار ونهستو چلو نهان ده جي تمنكي بچوب ده تمني سي سالي چوي سر دلوفانيا خواه ام دبینن دوی تمنی بچوک دو اب هلبستین خوش نویسانش خو هلبستین وی دجی هن گلکی خوشه اب هلبسمانی هان گل و صاحب ما وی چقاسی برهمن وی یه خوش هبانا شخوا تجاری و جوانی ما نامبرن هر دم دنی مدنه هلبستا وی پر خوش بو سرودا هی رقیب هی بیدارم وانه ما شیرین بو خوش بو البدلی و وانه داوی بو هفیدارم باش وانه این گومه دابون فهاتم فیم کرن سپاس بو گهدار کرن و خاطره و